Dûriye Nesrullah me, xawenî kargayê dirûmanî Yas. Zêdetir li 15 sal e îşê dirûmanê dikim. Pêşê dukanekî kiçike me hebû, bes cil û bergê kurdî me didirû. Cil û bergê kurdî piştîngî bi hûy nexweşî korona me qepat kir. Mecbûr bûn qepat kein, malê me îş kir çend sala. Ew sala me biryar da ku cihekî gewre li bazarê bikeynewe. Ku çend nefere ji danîne ser îşê helîkar danê. Beşî firûştin jî me dana ku hemû meselen berhemî xwe me. Ew afretane ku lêre îş dikin pênc kes in. Du vecbe îşê dikin. Beyanan saet heştê beyanê heta duwazdeyê nîwroyê îşê dikin. Paş nîwroyê jî meselen duyê nîwroyê heta mexrebê îş dikin. Meselen pêncî, şeşê hesab îşkirdin e. Her afretekî ki meselen ew ê xwe hebîtin, îşê xwe hebîtin ba bêtin meselen bi xwe îş biketin çend jinê dî jî çend afretê dî jî dan ter ser îşê. Cigele babetê cilûberêk eme berhemê dî jî me heye bû bazarê. Berge balîfen taxmê sîsem û ewa ji deyne bazarê rûnûînin ew tiştane perde û tişt ji dirûn. Hemû tiştekî meselen deyne bazar. Durist ewane hemû xeyetê şarezan e. Belê rojane ewan fikr fikr û bîreyê meselen nûyê dene min em min jî deme wan. ئەمە خەڵکی ڕۆژهەڵاتێمە لە مهاباتێ دادەنیشم پێ شەش ساڵە لەوێ ئیشی خاتێ دەکەم لێ بۆ خۆم دوکانم هەبوو جلوبەرگی مۆدەم دەدوری بە ئۆلگوی کارم دەکرد دەمدا بە دوکانداران. بۆ فرۆشتنی بۆ حافرەتانیش هەر دەمدوری. ماوەی دوو مانگە هاتوومەتە ئێرە، ئەحان لێرە لە کن دەریاخانە ئیشی خەیاتێ دەکەم و جلوبەرگی مۆدە دەدروم، لێرەش هەر بە ئۆلگوی کارێ دەکەم. ئێرە بەشی فروشتنێ مەیە. جلوبەرگی کو ئەو ناو کارگای دا تێدە دروین ئەو بەرهەمانە کو ناو کارگای دا تێدە دروین لێرە ئەم عەرز دکەین بۆ فروشتنێ. قوماشی خۆمانە، قوماشێ زستانە مەینە ێ پاییزانە مەینە چونکی هەوا بەرەوەرە چتە ساردی. ئەو قوماشێ مەینا ژی کوالیتی هەمووی باشە. کوالێتیەکی باش هەیە. ئەو قوماشانە کو درین جوملە ئەمە دەینە شاری دیژی.